Navê min Qasim e. Em berî vî gundî de bûn. Ev gundê me bû. Berî pa 75 de hatine vê derê. 75 Sedam Husên em rakirin em hatine vê derê. Ev gund me çêkir xanî bûn. 14 lorî hatin mala bavê min bifecirî. Were hineka kirina qesir nebû saman. Sê meha heşt fermanên me rabû. Fermanên me rabû bawer bika ez ser vê dirê nivistîbûm. Heke bi şêf digirzerik bû şer. Dûre nêv qeyrane bû şer. Ma her do gunda bû şer û heta bû siba dîm şer bû. Sibeyê me baz dam reviyan. Lez bi xwe li mal mam dereng heta dereng. Xwedê dûra ji sera min hebû sar bûm em çûn û telqa berdane min vî mefriqê girê mefriqê hewalem xelasî çiya bû. Paş roja çî man. Roja nehê ar nema me gomêj nêza min. Em serketin gotin heval heval pêşberî me tên. De ne me zanî heval kî ne. Me xwe axirî meşan em çûn. Em çûn fîşekê me re bûn, silahê me re bûn hemû me avît. Keçikê hevala kiçkokê hev çend pêşberî me hatin di gurê gunde me got mam hûn xelas bûn duaçî bin. Xwedê ew hat neçî. Erzaqê ji xelkê re anîn, ar anîn. Xwedê ke pişta xwe tanî birê bi çi tanî nîza çawa anîn. Ma ji xelkê re xwer û xwarin anîn alem eyîş. Alem eyîşê hata nihaneke bi xêra Xwedê wan hevala xelkê biçayê ev çav ma. Ev Xwedê ev çajikê çûba. Tiştek nemabû xêr rehma Xwedê. Ê hatî kuştin çû. Keçikê girtî girtî Xwedê niha biraziya me destê wî DAIŞ de ye. Ev gund Til Ezîr a. Ev di erebî bijin te Qehtanî ya, bi kurdî bijin Til Ezîr. Gundê Ezîr bû. Ev gundê gundê Ezîr bû ma pavakê ev me gote bijin Til Ezîr. Ay xwe. Ew çardê ew wisa bû, şahekê dîsa wisa xerbitî. Dîsa xweş bû. Alema wenisî bû, sibehê te berî al bavê medresê dîm dîlan bû, ev mala me bû. Bavê sê min rûniştin ber vê darê. Keçik û şebab hemû çûne vê dîlana û firqa û gelekî xweş bû. Dira pere bi alemê hebûn. Ê Xwedê niha jiyana wan nexweş e. Alem a sar a, tiştek nîne. Ha şeş laşê vê dilê de ne. Ewa niha çûye tê heps bû. Xelkê dê hepsê de rizî. Te hêstinê derê hepsê we dîtin. Ev şeş laşê çavê wan de destê wan bi saxî kirine tê de mirîne. Bi saxî. Wela kafira jî wisa nekir. Em çawa bikin xelefa me Xwedê. Xwedê jiyana niha naxweş e. Bes hemdele ji Xwedê me dise eyşa me dibêm hatin. Eyşa me dibirê dibê. Tirsek niha nîne. Xêra Xwedê xebara alemet dibê dirê hinek herêziyê wan dikin. Xwedê tiştek niha nîne dibê. Ev dere xweş e. Mala me Şingal bû hikûmetê em rakirin, Sedam Husên em rakirin ma ne bêdin. Hêja çend sal 75 û 25 û 45 sal e. 45 sal sadî me vî gundî. Wextê em hatinê ne gund bû, erd bû me ji xwe re ava kir. Hinek Şingal anîn, Wertî anîn, Cidalê anîn, ji xelkê der û bera anîn, hemû Sedam Husên kire miceme. Nehêla xelkê çiya de bî. Ê çiya hemû danîn. Kende girta. Xwedê wextê halê me dibînî bêje. Belengazî. Ew qediyê mala Xwedê ava. Xwedê gene bi xêra Xwedê ava la hemû çî de mirvan ke tekiz men ne. Laş tê noş birçe. Bêje mala wan ava Xwedê keçka heta bi avê pişta xwe tê tanî pêşberî man. Kalemêrê kalemêr û pîrejin pişta xwe tê. Ay Xwedê. Gircerek bû şer û sîvayê bû şer. Me bi xwe me bi xwe şer nedîtit vê derê. Bes bawer bika paşê çûme mifriq ez wê telqa berdanim me. Hûn ke neçîne. Tebî Xwedê fermaneka mal miletê. Keçikê me hemû birên. Ew ebdêt ereba çevrê çepel berdane sar. Wele kafira wisa nedikirin. Zaro serjît kirê, goştê wan berdakê wan kirê. Wela me bi çavê xwe dî wan dakê wan wisa got. Û wisa zarokê me li ber me kirin. A ferman pîstirî bû. Kalê mîr û pîrejinê kuştin serjît kirê. Xwedê teqa êrîş kirin, êrîşî Girzerê kirin. Ev Girzereke bi gundekî pê diriya. Ew ya cemeke bîye cem Sîvayê. Sîva Şêx Xidirê. Êrîşî her du gunda kirin. Ne cê cî hat ne ba ma. Bes paşê em çûne vî mifriqê ew ha seytira hevala belkê tê dîtiya. Li wê derê te dî matoreke viyaye. A li wê derê pêşiya ma girtin, wê de telqe berdan. Li wê derê şerê Kurd gelekî wir hatine kuştin. Girê laşa wir çêbû. Û Sîvayê jî viya li Sîvayê li wê derê jî gelek kuştin. Û di Girzelê ku xwe şer kirin şebabê Xwedê bike wê hesabê qasî wî şer kirin heta mider'ê nedane ser dîb şer dikirin. Çawan ke teqe mider'ê çin. Şerê xwe dikirin çar pêncek Sond xwarin ku bira nebin ji ber heta min derê dane ser. Kuştin şebaba şer dikir. Û xwedê biçûne vî çayî. Û çî trempêlê dê heş rojan min çî man. Roja nehê em çûne Sûriyeyê. Ha ne pêşiya ma trempêlê Sûriyeyê tin. Xwedê trempêleke Kurdistanê hat. A başûr. Hemû trempêlê xelkê Sûriyeyê hane pêşiya ma. Em birina Em birine ber avê. Em birine ber avê, ber avê em dahatin peya vêce biçûn me av derbas kir, paşê me av derbas kir şeva xelkê Kurdistan jî hate pêşiya me. Welayîn hikûmeta Kurda tişta neda me bes wî xwedê xelkê Kurdê Kurd gelekî diqenc bû. Wî xwedê xwarin dane me, ba xwedê ne keras me hebû, ne me çeke hûn bi xwe de kin, wî xwedê texsîr nekin. Me xwarina wan xwar, me nanê wan xwar, me ava wan vexwar. Xwedê hema bistirîne. Kurd hemû diqenc in. Kurdekî pîs nîne, hemû diqenc in. Em hende vê dirê bi Xwedê em ketine vê dibre bir elmê ev mala me ye, ev mala min e. Ev mala min di kî karê vê malê de bê? Ew mala a bavê min ez ketî mêtê. Erê bi Xwedê çi kin? Na para heyne em çêkin. Belengazî ya ma qediye mala xwe de va qenc ji. Ma ji derê ez dera çêtir a. Bi xwedê ma mo me divê hemû hat bana vir. Em ê bijê ji bêaqilî nayên. Heke cakê fermanek rabû ir wir xelas nabin. Em ê bijê wan werin ev dera xweş a, aminî haya. Tiştê hemû haya. Kes ji nêza nemiriya. Sibe te bim va çaroş nêza mirîne. Xêre zaf a.